البته ام بحث روشه بکن مجارا پیواژه آشتی گلو پیواژه برفکی و گه دوجی تدید راپورین آگ پارتی هبو سرنجال سروی پیواژه چند شرط و مرجعی هبون دباف شرط و مرجع هنگ بزحمت بن لگور روشات تدیدن ایدی و که آستان جی کی هند چاودیر دبینم بزن بینگلو پیواژه آشتی و قدرای برفکی وچه سینان چیفتیورک پارلمانتاری دم پارتی لهن قرد گلمه برای سینان دمات باش و گلک جرام اف مجارا نقاش کرده لنها هدی بگمان بوچون و سیاستا آلین به باندورن اوی پیواژه اشکرا دبن. در چارچوب سرنجا آگ پارتی و مهپی که آلین ده سالادارن در چارچوب اتفاق جمهور و یا دم پارتی تروشه چادشو بینی. Gelek spas malaba. Seriden vayı bejin پیواژه و çaraset kirme mesela Kürt daxaz و armanca hamu parti و rexistin و egel Kürde. Yani em daxaz armanc digin ki ev پیواژه ve bi aştiyane bi serkebe bigije em ben encameki ereni ev yek. Du div eri daviya ki endamê komisyonê êsê partiya şun serledana biraz Öcalan kirin. Hemû partiya zî û serokê komisyonê biraz kurtulmuş zî eşkerekir ki ragiştîra got êdî merhala yekem qediye em ketin asta duemîn. Ji gor asta duemîn ki gab bêne abitin her partî ji gor xwe şert û merçê xwe ragiştîra parve dike. Wezî hanî ziman yani her sê partiye zî raporê xwe radasa serok meclis biraz kurtulmuş kirin AK Parti, MHP û Dem Partiye. Hîn ev raportê wan nabarokevê de çaya kûr û fere bi ragiştîra natiye parve kirin ya kêm zêde em dizanin. De AK Parti û MHP şert û merca ji bo ku pêvajo derbas da asta duemîn be şert û merca dînin rojevê ew nihêzîninin او شرط و مرجع چوانه گلو شرط و مرجع تو واقعینه دی امکانیا دهنه او شرط و مرجع بین پیک اینان ev şert û mercanat dibêjin yek gerek çekberdan ne tenê li Bakurê Kurdistanê li her çar parçayê Kurdistanê bên berdan. Dibên ger PKK du koxta xwe fes bike xwe hilveşîne yani vêsine qet derhêla rêxistibûnê de tişek li dawî de nemîne. Sisê wî dibêjin gel de bi taybetî zî sedege xwe fesî bike tevil artêşa em bên heteşê bûye yani wek bazartiyê wê hilê de digirin sedeke gerek xwe fesî bike. Çaremîn zên wek dibêjin gerek dibe şirte wê şekl û şemalî de em bêjin tunekirina dibên ya li hundir li derve sînor tunekirina em bên çeketa kok da diyar bûye. Ev şert û mercana nihûninin yani demaka dirêje zaten İttifaka Cumhur dimîne ziman. Lê Dem Parti gor xwe dibêje ev aştiya pêvajo aştî gerek bi erenî bi serkeve ji bo wê zî zaten wezî harin ziman dibên serî de gerek aştiyeke mayînde pêk vere gerek derexê zimanê Kurdî li ser zordesî li rave gerek em bên gavê hukukî bên abitin ji bo wê برسیدان تو پارلمانتاری تو روشش نزدیک و دو شپینی تو سیاست مداره که باکوری کردستان هر پرسا قاسه باره دکم گلو او شرط و مرجن کو AKP MHP دانینه هم بر در بازبون پیواژه بو قناغا دوام ممکنن دشانده های سر عرده بینه بجی کرن چک دانینا حسده چک دانینا به تمامی پلک که و همو آریین و که و دبیجن گیره دایی وینه دمه که اندامن پلک که لیچیه بین اون که هیچ توانه جینه کرنه پیوسته بین دادگاه کرنیه دیجه همو بین دادگاه کرنه بیجن مشاشته کریه و حتی داویه تو بیراوشه چاد بی ne mümküne yani mümkün çiye zati PKK çek berda xwe fesikir gavê mayînde abitin yani PKK dibêje ki PKK zî Öcalan zî dibêje ki êdî dışında gav abitin mümkünlüğüne em nikan şunda vegerin me diwêne me pire hilweşan em dir ketin pêvajoya kanû PKK çek berda li hundir li derva û em bên hilweşandina PKK mayînde ye êdî em ve nagerin PKK li hundir zî zaten amedetiye rêxistibûnê nû dikine ji bo wê şert edin belki ben dervayê Türkiye Suriye derexê Kurda da peşnarê İttifaka Cumhur ne rasın da cidaninin yani mesela Suriye mesela ki velateki dervaya mesela
Türkiye ya Kurdistan bakır tüşküdüne ji bo ve ev şert ve mercana dözine rast bun, irozine rast. Eğer daha az dikin armaş dikin ki İttifaka Cumhur li Kurdistan bakır li seranseri Türkiye li Anadolu Türkiye embiyen aşiye ke mayında pek vere gava merhala yekem tamam diye gerek gave hukuki seri de baş. Ji bo Kevata aştiye em dikarin bêjin birê Sinan qedera vê pêvajiyê jî kimîna li 2013 wê be êdî pêvajo wê biqetîne êdî wê têk biçe ji egerê têkçûna pêvajiyê ku her kesek dixwaze pêvajo ser bigire ji ber ku gelek aştî baştir e ji şertûzanê biqed bi sedemaşar bi taybetî xelkê Kurdistanê li Bakur çi qas ket daye heta parçendi jî bu vê yekê ket daye. Yani ji bo em bi hezara gerila li serê çiya vegere welatê xwe tevî jiyana siyasî û em bên civakî bûye ji bo wê gaveyeken gerek gavê hukukî bên abitin. Kanûna asîs hukukî radesta meclisê bike komisyon. Komisyon rêya hesede tevî heteşê dibe ya nebe hesede. Rêvê nepê komisyona em bên bi navê komisyona neteviya hevgirtin û em bên biratî û demokrasî gerek serî de kanûna hukukî radesta meclisê bike. Ew kanûna gerekê pêşiya vegerîna gerîla veke, gerek pêşiya berdana Öcalan veke, gerek pêşiya em bên tayînkirina qawîm li holê rake û gavê de. Ew gavê lêz û bezinê hukukî nin. Lê ew çareserkirina mesela Kurd nine. Me berî zanû ziman ew li holê rakirine encamê mesela Kurdin. Ew jî girîngin gerek rokê pêş de ew gavana bê abitin, ew gavê lêzê bezin. Lê eger tenê encamê mesela Kurd li holê rave çareserkirina mesela Kurd, mesela siyasî nê rojevê ew mesela Kurd êcar di demaka pêşî de wek encamê nûhit bîne rojevê. Ji bo wê bang Ehmed İttifaka Cumhur re müdûr meclise zihanî ziman Mugo mesela Kürt mesela siyasiye gerek İttifaka Cumhur gavê siyasî zibavje. Tenê gavê hukukî ne. Wele birêz Sinan Çiftiyörek parlamenterê Dem Partiya li Ankara gelek spas birêz Sinan.